Silav roj baş hevan no hêvîdarim herkes baş e. Hin nû çên lezgîn hene dixwazim ji we re pêşkêş bikim bi qasî çend deqe bi hev re bin. Yek ji wan nûçeyan daxuyaniya dawî ya serokê MHP Dewlet Bahçeli ye êdî nexweş e ji xestexanê agahî daye röportajekî wî heye bi rojnameyekê nêzê MHP re dixwazim bi we re parve bikim. Ji Rojavayê Kurdistanê hin agahî hene behsa agirbestê tê kirin lêbelê bi min pir mantiqî naye tam divê demê de ku İsraîl û dewleta Tirkiye li hemberî hevû du germ dibin. Pir bawer nakim ku dewleta Tirkiye girêdayê şertên agirbestê bimîne. Em zanin garantör Amerîka ye lê İsraîl anha di nava liv û tevgerê de ye li Sûriyê. Dewleta Tirkî jî xwe amade dike, xwe germ dike. Hemiya dayinin aliyekê lê tiştekî dijî heye ez bawer nakim. Dewleta Tirkiye û İsraîl di piş perda de hevû du dibînin ew ê li hev bikin di dawiya dawiyê de. Çünkü dewleta Tirkiye eger hûn bala xwe bidinê bi mehanê em aynî tiştê dibêjim. Dewleta Tirkiye ji bo destkeftiyên Kurdan têk bibe amade ye bi herî kesî re li hev bike. Amade ye her tiştê xwe bide. Rûmeta xwe bide, mirovahiya xwe bide, demokrasiya xwe bide. Hebûna xwe ya aborî bide, xwe birçî bihêle, miletê xwe rezîl û riswa bike. Amade ye bi İsraîlê re her tiştê xwe parve bike. Sirf li Rojavayê Kurdistanê Kurd nebin xwedî perga. Ji ber vê yekê tirsa min hew e. Niha Tayyip Erdogan derdikeve li pêşberî medyayê nifir dibarîne li ser İsraîlê ama hemî derew e. Tiştek wisa tune ye. Di piş perdê de vana hevû dibînin tekîlê wanê aborî di asteyekî pir bilind da ye. û Filîstîn, Gaze ne xema Tayyip Erdogan ne xema dewleta Tirkiye ye. Ez bawer dikim, ez wisa bawer dikim. Ji ber vê yekê tirsa min heye. Niha agirbesta ku tê gotin di navbera Rojavayê Kurdistanê û dewleta Tirkiye de hatiye îlan kirin, hê tiştekî fermî tune ama dewleta Tirkiye li gorî wî tev nakir. Temam, sê çar roj e wisa bombardumanekî pir ciddî li ser Rojavayê Kurdistanê tune ye. Ama dîsa jî dibe mirov tedbîr ji dest bernede. Bi hezaran bombarduman hatiye kirin li ser herêmên parastinê yên medyayê, li ser Zapê, li ser Heftanînê, li ser Garê, li ser Zapê, heta herêmên Qandîlê. Sibê du sibê eger agirbest pêk were jî ku dewleta Tirkiye dibêje ez dewletim, agirbest di navbera şerê du dewleta de pêk tê. Ji ber vê yekê gotina agirbestê jî layıqê Kurdan nabîne. Çünkü Kurdan weke hêz li hemberî xwe qebûl nake û gotina agirbestê jî ez bawer nakim qebûl bike. Çi ye? Ew bibêje ji xwe em êriş nakin. Armanca me terorîzm bû. Terorîzmî eger wê dirê tune be ku çavê me li ser be. Ya nakeve serê min. Ji siyaseta dewleta Tirkiye tiştekî nakeve serê min ez ê werim, ez ê behs bikim. Niha hevan da hûn zanin Rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê kabîneya nû ya Sûriye red kir, ez bijî ji we re dibêjim. Komara Kurdistanê a Muhabadê hilweşiya bû beriya heftê û heşt salan. Serokkomarê wê komarê Qazî Mihemed li Muhabadê hat darvekirin. Îro salvegera wê roja reş e. Bi Qazî Mihemed re her wiha wezîrê parastinê yê wê komarê Seyfî Qazî, birayê wî Sadrî Qazî li meydana Çarçirayê li bajarê Muhabadê hatin darvekirin. Pêşewa Qazî Mihemed yekî gulana sala 1990 li bajarê Muhabadê hatibû dinê. Qazî Mihemed sîwiyekî adara 1947 yani îro li meydana Çarçira ji aliyê rejîma wê demê ya Îranê ve hat darvekirin. Qazî Mihemed di aynî demê de dadwer bû. Serokê Partiya Komelê da mezrenerê Partiya Demokrata Kurdistanê ya Îranê PDK Îran bû. Serokê Komara Kurdistanê bû. Mirovekî rewşenbîr bû, zana bû, alim bû. Kurê Qazî Eliyê, kurê Qazî Qasim e. Mîna Qazî ra zewciye. Kur û heft keçên wî hebûn. Mamê wî Fetah Qazî yani hinekî hûn Qazî Mihemed nas bikin di wê manê de dibêjim. Êmî jî ji bo min rûmetekî ye. Min bi neviyê wî re nasîna me çêbû. Ji xwe Mamoste Hesen Qazî silav û rez jê re hê jî li televizyonê dixebite. Em her hefte hevû dû dibînin.
به هفره کاری مجید دومه و علی قاضی بخواه شخواه لآلمانی بو ناسینا مچی بو ده سالین نودی حتی 2000 جی بریه دمکی وفات کرد وکی دین ده درباری وی ده واسیت قاضی محمد هیه واسیت وی چیه گله منی کرد و برای منی هجا برای منی خواری یعنی خمگین گله منی زور لیکری و از دگاون هری داوی جیانا خودمه ورنج بو خاطر خوده ادی دجمناهی هف نکن بیشتر خابدن هبودو لهمبر دجمنی زورده سو ظالم درکevin خب بلاش نفروشن دجمنان دجمن هر اوقاسی مدخوازه تنه کاری خواب بده پیکانین قد بوارا دلوانی ناکه ده هر فرسندکی ده به قد لو نابهره و عفو ناکه یعنی باوری خواه به دجمنی خواه نینن تنه دخوازه کاری خواب بده پیکانین شیرت وسیعتا من اوه بلازاروکه و بخوینه جبر تو تشتی دبی کدا خواج گلی ما کم نکن وکی دیجی بتنی خواندن نابه تو تشتی که مج خلکی جملتی دن کمتر تونه بخوینن جبو هون جکاروان گلان پاشوا نمینن هر خواندن چکا کجر آد دجمنانه بشراست بن بزان بن اگر تبایی و یکبون خواندن و باش به هونه پر باش بسر دجمنی خوده و بسر بکفنش اری یعنی ویا وصیت ویه گله کی دریجه جی مسوزک دای گله خود بیجه بابم کسی کی گله کی دلوان بو به محمیاره علاقه درد بو به محمیاره دیگیشت اف منیری قاضی باسا باوی خکر بو وجو سگوت بو دبی از ندوی باوریه دمه کو لجیهان کسی کی بخاصی باوی من دلوان هبه خودی رحم یعنی جگلی کرد پر حزد کرد باشه لسر في مجاري امجي هيفي ديكن كو وسيتا قاضي محمد ورجي ومرو باوري بدجمني خنينه لي ديساجي مرو لسر هم بيوانا لهب بكه وما في نتوي كردان باريزه مرو يكتيه دنا بخده بهز بكه يا اساس تشتكو قومي بهوا غريد تشيه چيمنتو يعني وسا چیمنتو یا ملت کیجی ریخستن بونه وانه سازی بونه وانه اگر مرو ریخستن کری نبه و بری کو پیک نکه مرو تجار نکاره یکتیا خواهد چه مرو نکاره سری هلده مرو نکاره دخوازی خواه بینزمان تم دو بیجم دروژا هری تنگ داجی دما کو ایریشه کی چه بل سر ملت کرد دبی دناوا 24 ساعتی ده به میلیون کرد بکاربن یک دربکی ده درکوین دربه reaksiyona nişan bide. O mühim e. Serokê Giştiyê MHP Dewlet Bahçeli dibêje dema yeketiya Tirkiye çima wisa dibêje ez hema vê bînim ser ekranê destûra we dema yeketiya Tirkiye çünkü basa navê Kurd nake dirêja xifî ama yek gotinekî basa heqê Kurdan basa mafê Kurdan nake basa wekeviyê dike jî weke takekesî weke şexs basa kesan dike Serokê Giştiyê MHP Dewlet Bahçeli got divê bi reformên berfireh yeketiya me ya netewî were xurtkirin adalet wekevî bibin bingeh Dewlet Bahçeli ragihand ku divê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK xwe bi hemû pêkhateyên xwe ve hilweşîne bi hilweşandina PKK re li Tirkiyê rojeke nû hiltê Dewlet Bahçeli ji medyaya nêzîkê partiya xwe re axivî dibêje hedefa Tirkiye ya bê teror hindik maye bi ser bikeve û bibe rastî li Tirkiyê yeketiya netewî tê avakirin aştî û aramî mayînde dibe li welê jiyaneke nû ya siyasî û civakî pêk tê Bahçeli da zanîn ku ew bangî her kesî dikin ku ew paşaroja pîroziya Tirkiye bi hev re ava bikin bi taybetî aktorên meselê divê êdî zimanekî çêker pozîtîf bikarbînin divê naberê de banga Abdullah Öcalan ya ji bo PKK jî a xwe fesehkirinê û çekdanînê weke bangekî dîrokî pê nasê kir ev gotina wî ye
Dibêje piştî bangê gel bi hêvî bendewariyê dike, di destê me de ye em vê bendewariyê veguherînin kêfxweşiyê. Tirkiyeyeke bê teror wê bibe Tirkiyeyeke ku demokrasî lê xurttir bibe, di serdemeke ku cîhan ji nû ve tê rêxistinkirin, mümkün e ku ev geşedan ji bo Tirkiye bibe derfetekê, bibe îmkanekî. Divê PKK xwe bi hemû pêkhateyên xwe ve fesih bike. Baxçelî dîsa banga xwe fesihkirinê li PKK kir, wekî din çi got, ji ber vê yekê divê gelek dînamîk bi baldarî werin bi rê vebirin. Di serî de divê wekê ku li İmraliyê bang kiriye, çek werin danîn, PKK bi lez kongreya xwe li dar bixe, fesihkirina xwe a bi hemû pêkhateyê xwe ve îlan bike û bi cihî bîne divê edalet û wekhevî bibin bengeh. Dewlet Bahçeli di derbarê gavên ku werin avêtin de jî got, divê bi reformên berfireh yeketiya me ya netewî were xurt kirin, edalet û wekhevî bibin bingeh. Bahçeli banga destûrekê nû jî kir, yanê destûra bingehîn, anayasa. Em destûrekê nû binivîsînin ku herkes xwe di nav de bibîne. Bahçeli her wiha dibêje ji bo xurtkirina aştiya civakî, kêmkirina cudakariyê divê aliyên siyasî zimanekî çêker bikarbînin, zimanekî giştkir, berfireh bikarbînin. Ew jî ê ku viya dibihîsin bila Tayyip Erdogan û derdorê wî bin, rojnamegerê wî bin, sibê heta êvarat bin, ji Kurdan re dibêjin terör, terorîst, ew bila bikarbînin. Yani ev e. Yani gotinên Dewlet Bahçeli li gorî wî gotinên pêşketîne, li gorî demawiya berê. Devê xwe kir digot ez ê serî li ser laş nehêlim, bi xûn birije û nizam çi bibe. Niha em bala xwe din hêdî dî zimanê xwe dike. Aferin Dewlet Bahçeli. Aferin. Hinek din pêşkeve. Ev têr nake. Hinek din bibe însan, pêşkevin. Vana qatilê Kurdan e. Yani guherîna zimanê wan tiştekî baş e. Pir baş e. Yani kî Dewlet Bahçeli tîne serê vê rêyên nerm dike Xwedê jê razî be. Tiştekî nexrabe. Em tiştekî wan de nakin. Yani baş e ku Dewlet Bahçeli sibê heta êvarê gefal me bixwe û kuştina me ferz bike. Yani ji wan askerê xwe, wan zarokê Tirka berde ser çiyayên Kurdistanê. Pir xweş e yani. Askerê wan bavêjin ser malan. Tabî ki nexweş e ama bi vî şeklî qenebe zimanê xwe nerm dikin hêdî haya wan ji medeniyetê çêdibe. Mesela bifikirin Dewlet Bahçeli behsa demokrasiyê dike. Edalet, wekevî, aştî, biratî, nizam çi. Tişmiştê ku vaya di lûgata wî de tune ye behs dike. Vaya hemî îşaretên guherîn û veguherînê ye. Baş e. Ha, rastî heye naguhere. Suç hene mesela ji çarçoveya ceza dernakeve. Mutlaka dibe cezayê xwe bibîne. Suçê biçûk xistinê, işkencekirinê, kuştinê, komkujiyê. Yani komkujiyê ku Dewleta Tirk pêk aniye li Kurdistanê vana hemî dibe di dosyan de bimînin ku Dewleta Tirkiye li xwe mikur were. Ez vêya tim dibêjim. Dewlet Bahçeli jî di nav da. Tamam anha pêvajoyekî ye, wisa nerm em diçin pir baş e, süper, nexrabe. Ama dibe em tiştekî heye ji bîr nekin. Ev Dewlet Bahçeli, yan jî Dewleta Tirkiye heta ku ji ber kirinê xwe, poşmaniya xwe beyan nekin, em bawerî bi gotinên wan nayînin. Ma tiştekî eyb e. Tiştekî eyb e tu bêjî dewleta min 100 sal tiştekî kir, becer nekir, bi ser neket, êdî em wî naceribînin. Êm e xilas. Dêw bavê me, kalkê me li hemberî we çi kirin em jê poşman in. Em şerm dikin ji bav û kalê xwe. Normal e. Normal e. Ez sirf behsa Dêrsimî nakim. Ez behsa dewra Tayyip Erdogan dikim. Komkujiya ku li Parîsê pêk anî. Yani tu nîvê Tirkiye bifroşî nake tayekî porê sakîne. Ew sakîneya ku saxî filitî ji zîndana Amedê li Parîsê qetil kir. Yani dewra Tayyip Erdogan ji dewra Kenan Evren xirabtir e. Kenan Evren nekarî canê sakîne cansız jê bigire. Nekarî serî wî xwar bike. Ama Tayyip Erdogan di dewra xwe ya 22 sala de pir bihêsanî li orta Parîsê, bajarê medeniyetê du komkujî li ser ev pêk anî. Ji aniha hûn radibin behsa agirvestekî li Rojavayê Kurdistanê dikin, tamam baş e, süper e.
yani pêvajû bila pêşkeve em piştî din pêvajûyê ama dibe em tedbîr ji dest bernedin. Li Rojavayê Kurdistanê mirovên pir hêja ê doza Kurd û Kurdistanê hene. Ew dikarin tespît bikin, ew dikarin suîqastan pêk bînin. Dikarin komkujiyan pêk bînin. Lewma dibe mirov baldar be. Xwe rehet bernede. Rehabet zirar dide me. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dema bandora çekan nemîne hêza siyaset û sivîl jî zêdetir dibe dibêje. Ez vê jî hema dayînim ser ekranê. Dema ku bandora çekan nemîne hêza siyaseta sivîl zêdetir dibe. Bilaviye ji bo xwe bibêje, bilaviye ji bo xwe bibêje, bila ji bo şerê xwe û CHP bibêje. Tamam. Yani ji bo me ne mesele ye? Sema bêjim. Ji bo me ne mesele ye? Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi boneya cejna Remezanê ji rêxistinên AK Partiyê re peyamekî şand û cejna wan pîroz kir. Erdogan di peyama xwe de behsa mijarên siyasî pêvajoya çekdanîna PKK kir. Erdogan çi got? Em ê ji bo armanca Tirkiyeyê bê teror bi biryardarî bimeşin, bi hev re welatekî geştar ku Tirk, Kurd, Ereb, Elewî bi hev re di nava aramiyê de bijîn em ava bikin bi hev re. Tirkiye wê bi fesihkirin, bi radestkirina çekan ya rêxistinê ji qeyd û benda ku 40 salan bi lingê me ve hatibû girêdan rizgar bibe. Yani qeyd û benda ku li nîkê dewleta Tirkiye hatiye pêçan ne PKK ye, ne doza Kurd tenê ye. Yani mêjiyê we divê biguhere ku bend û qeydên li lingê we hinekî vebin. Mêjî divê biguhere. Mesela anha Partiya Karkerên Kurdistanê li holê nemîne. Xwe fesih bike çawa ku tê behs kirin. û mesela Kurd jî hal nebe. Yani ev qeyd û benda ku li nîgê we pêçiya ye wê çareser be. Hûn ê mezin bin. Serê we bige ji ewra. Tiştekî wisa tune ye. Dere we. Dere we tiştekî wisa tune ye. Ji ber vê yekê dibêje em ê ji bo armanca Tirkiyeyê bê teror bi biryardarî bimeşin, bi hev re welatekî geştar ku Tirk, Kurd, Ereb, Elewî bi hev re di nava aramiyê de bijîn ava bikin, Tirkiye wê bi fesihkirin û radestkirina çekan ya rêxistinê ji qeyd û benda ku 40 salin bi lingê me ve hatibû girêdan rizgar bibe. Dema ku bandora çekan nemîne wê hêza siyaseta sivîl ya çareserkirina pirsgirêkan jî zêdetir bibe. Bandora çekan herî zêde Tayyip Erdogan bikartîne. Yani çek û sîlah di destî wî dane, ew bitesîre, ew herkesî tehdît dike bi girtinê bi çek û sîlahan. Hêza siyaseta sivîl jî ew kêm dike. Ji bo ku ew dibêje yani ji ber vê yekê jî demokrasî û 85 milyon welatî me wê Sûdê bigirin ji vê atmosfera ku derkeve holê. Bala welê ye. Mesela hem Devlet Bahçeli hem Tayyip Erdogan di vê pêvajoyê de di cejna Remezanê de her du jî behsa vê pêvajoya ku em nav dane behsa vê pêvajoyê dikin. Ya ji bo wan xuya meselekî mühîm e. İnşallah. Tiştekî din jî çêbû tiştekî cara yekem e çêdibe di dîrokê de Partiya MHP û Dem Partî cara yekem cejna hevûdû pîroz kirin. Ez vê jî bînim ser ekranê. Partiyên siyasî di roja duyemîn ya cejna Remezanê de cejna hevûdû pîroz dikin di çarçoveya pêvajoya ku piştî banga serokê MHP Devlet Bahçeli dest pê kir, heyetên MHP û Dem Partî cara yekem li Enqerê li hev jiviyan çûn serdana hevûdû cejna hev pîroz kirin. Heyetekî MHP çû serdana Dem Partiyê, heyetekî Dem Partî jî pişra jî çû navenda giştî ya MHP hevûdû ziyaret kirin. Sekreterê giştî yê MHP İsmet Büyükataman di serdana navenda giştî ya Dem Partiyê de got,
îro cejne rojeke ku dostî biratî serdest e em wekî MHP divê cejnê de bi erêkirin tasarrufa Cenabê Serokê Giştiyê me ê yelpazeya xwe em gelekî berfireh dikin pir baş e bi xêr be bidomînin. Em dixwazin bi hemû partiyên siyasî re cejnê pîroz bikin. Wekî hûn dizanin CHP got wê bernameya pîrozbahiyê betal kiriye li Stenbolê bernameyekê cuda pêk tînin ji xeynê wê em dixwazin bi qismet be bi hemû partiyên siyasî re cejna hevdû pîroz bikin. Di vê çarçovê de Dem Partiyê me ziyaret kir. İnşallah em ê cejnê bawekî xweş pîroz bikin. Em ê bi hev re roja ku yani dilê me eger ji hev mabe em ê li hev werin di van cejnan de. Em ê bi hev re rojên ku neyartî, hêrs bi dawî dibin, deriyê dostaniyê jinûva ve dibin, hiqûqa biratiyê xurttir dibe em ê van derbas bikin. Ji bo qebûlkirina we divê em spas dikin. Di vê naberê de dixwazim silav û pîrozbahiyên cejnê yên Serokê me yê Giştî jî bînim ziman. Yani silavên Dewlet Bahçeli ama kes nizane Dewlet Bahçelî sax e, miriye li ku derê di komayê de li ser navê wî daxife. Mirov di nêre rojnamevanekî derdikeve divê Dewlet Bahçelî telefonê min kiriye. Çima rojekî dîmenî wî dernakevin? Tayyip Erdogan çima qala wî nake? Tiştî wisa. Serokê Amerîkayê Donald Trump dîsa İran tehdît kir. Niha mesela şerê di navbera İran û Amerîkayê de İsraîlê de ev îşê henekan ne. Mesela ez nabêjim. Ama Türkiye û İsraîl ev mîzansen e. Pir bawer nakim jê. Sebebî min ji we re bas kir. Divê derê de jî hûn ê bibînin Serokê Amerîkayê Donald Trump dîsa İran tehdît kir û diyar kir ku eger İran bi Amerîka re li hev neke wê bombebaran dest pê bike, Trump dixwaze birêya dîplomatîk İranê bîne serxeta xwe û ev gef lê xwar. Eger ew bi me re li hev nekin wê bombebaranekî wisa çê bibe wan tu carî di jiyana xwe de nedîtiye. Çarşembiye borî İranê bawekî fermî birêya Omanê bersiv dabû nameya Trump ya ku tê de xwestibû ew li ser lihevkirinekê nû ya nuklerî gotûbêjan bikin. Eger nebe wê alternatîfên din li dijî İranê werin bikaranîn. Trump 2 meh mühlet daye İranê. Çêbû çêbû we me re lihev kir. We nekir êrişên wisa bombebaranên wisa giran bibarin ser İranê de ku we di jiyana xwe de li tu derekî nedîtiye. Tehdîdekî pir dijwar e. İranê bersiv da lê nediyare ka bersiva İranê gîştiye ya neyîştiye. Îjar hin kes dipirsin dibêjin hevdîtina Dem Partî û MHP pîrozkirina wan yên cejnê çawa dibîne dibêjin tiştekî pir baş e. Hevan binêrin çima baş e? Çima baş e? Normal di şertan de li hemberî hebû du mirov dikeve nava pêşhikûmiyan. Mirov ji meriya we tirê mirovên hemberî mirovan cuda ne, dijmin e, xirab difikire, bêhest e, yani pêşhikûmî çêdibe, pêşdarizandin. Wextê ku mirov diçe hebû du dibîne, çaya hev vedixwe, hin aliyê mirovan yê hevbeş çêdibin. Hêdî ew diyarê di navbera mirova de hildiweşe, dostanî qezenç dike. Sibê du sibe daxwazekî te hebe te pêşkêş kir, zûtir tê qebûl kirin. Ew jî te weke terorîst nabîne, tu jî weke rasîst nabînî, weke nijadperest nabînî. Çünkü hûn dibînin ku hûn dikarin li ser hin aliyên hevbeş, noxteyên hevbeş li hev bikin. Ji ber vê yekê ez tim alîgirim ku însan rûbirû hebû du bibîne bi hev re çay vexe, her tiştî dikare vexe û bi hev re zeman derbas bikin. Ev dikare pêşhikûmiyê bikuje ji holê rake. û dostanî. Mirov jê zerar nabîne. Çünkü di navê de binêrin ev gurûra netewî
herçend merov heta Dawî dibe biparêze jî lê dibe merov rê nede ku mirovan zerar bibînin, mirovên welatê te zerar bibînin ji ber kîn û nefreta te ya şexsî yan jî kîn û nefreta ku ji çêbkiriya te tê, ji îdeolojiya te tê. Ji ber vê kîn û nefreta îdeolojîk bi sedan bi hezaran zarokê te ciwanê te tên kuştin ji aliyê artêşekî ve. Ez dibêjim merov gurûra şexsî ya îdeolojîk carnan dayne aliyekî ama gurûra netewî biparêze. Ew muhîm e. Êdî firqiya wî hûn derxin holê. Çima ez vê dibêjim? Çünkü êwan jî wisa ye. Yani ew jî netewperest in. Ew jî xwedî îdeolojiyekî ne. Wextî ku tu eşq bî ew jî heqê wî heye eşq be. Ama mesela netewî de heq hukuk dikeve naberê. Mesela heqê Tirk çixabe ê Kurd jî ew qase. Ev meseleyên netewî ne. Wekhevî çêdibe. Wekheviyek takekesî ji xwe heye. Li hember qanûnê ez û mirovekî ku tehyayî em yekin. Ne mühim e ez ji Wanê me yan jî ji Kurdistanê me ew ji Tirkiye ne mühim e. Ama mesela netew de divê wekhevî çêbibe ne tenê takekesî. Wekî din ne ew mesele ne mühim e. Wekî din tiştê ku dipirsin heval hin tişta dipirsin ya hevalê me eger bikaribin biecîbînin hêjmara abonê me zêde bikin pir baş dibe. Hûn zanin ev kanalên bi vî şekliyê kurmancî eger zêde bin merov dikare zimanê xwe biparêze, çand û kültûra xwe biparêze. Eger hûn piştgirî nedin kanalên bi vî şekliyê kurmancî, meyla me bi temamî diçe ser zimanên cuda, diçe ser erebî û tirkî. Çima heyf e, heyf e. Erê Jan Roj, ew peymana di navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyeyê de heye li Încilekî hatiye îmzekirin. Tiştek ku dibêjim ne ew e. Dewleta Tirkiye pêk nayîne. Çünkü agirbest gotina agirbestê di navbera du dewletan de pêk tê. Qasî ku ez ji dewleta Tirkiye fehm dikim, dewleta Tirkiye nas dikim, tu cara li gorî agirbestê tev nagere. Dewletekî hîlekar e, ji hîleyan pir hez dike. Yani li gorî gotinê xwe tev nagere. Ji ber vê yekê bawerî pê neyne. Li ser zora Amerîkayê agirbest qebûl kiriye. Ew jî çima? Çima ji Amerîka re serê ditewîne? Ew ê İsraîlê re jî serê bitewîne. Ez dibêjim di dawiya dawiyê de tê digere ji bo têkbirina menfaetên Kurdan e. Çünkü vê dunyayê de tenê derdekî dewleta Tirkiye heye dibe merov rastiyê ji bîr neke. Hem di siyaseta derve de hem di siyaseta hundir de derdê dewleta Tirk tunekirina menfaet û destkeftiyên Kurdan e. Ji bo wî agirbest îmze bû erê. Erê. Çünkü menfaetê xwe bi Amerîkayê re digere ji bo ku Amerîka hin aliyê wî qebûl bike Tirkiye îmze kir agirbest ama li gorî wî tev nagere. Çünkü Amerîkayê ji Tirkiye re gotiye ez ji Rojavayê Kurdistanê derdikevim dixwazim ji Sûriyê derkevim biçim. Dibe ez Tirkiye karibim teslîmê Tirkiye bikim. Dibe ez Sûriyê Rojavayê Kurdistanê ez karibim ji we re bihêlim. Tirkiye jî dibêje temam ji min re bihêle, temam ji min re bihêle. Çi lazim e? Agirbest. Tu îmze dikim bes tu derkeve biçe tu Rojavayê Kurdistanê ji min re bihêle, Sûriyê ji min re bihêle tu derkeve biçe Amerîkayê tişt nabe. Ez ê xwedî li wan derkevim. Birayê min in, dostê min in, aqrebayê hemalatî min in. İcab bike ez ê sînorê ji rakim. Dawiyê de tu berxê teslîmê gur dikî û xilas. Tirkiye naguhere zû bi zû. Ha xwezî tişta dilê me de pêk bihata. Yani Tirkiye rola Amerîkayê bi lîsta ji Kurdan re hurmetkar biya, ji heqê Kurdan re hurmetkar biya, me sînorê xwe rakira, bi hev re jiyanekî me hevbeş çê bibiya, xwezî em bi hev re bijiyana. Baye normal e, pir xweş dibû ama nahêle. Roj bi roj tune dike. Çünkü işaretê wî çi ye li nav dewleta Tirkiye.
çima Nusaybinê hildiweşîne, çima Efrînê hilneweşîne. Efrînê hildiweşîne. Serê kaniya Bakurê Kurdistanê û serê kaniya Başûrê Rojava. Ji bo wan fehm nake. Tiştê ku tîne serê Amedê, tîne serê Rojava. Serê sibêz û saet pênca da polîsên dewleta Tirkiyê davêjin ser malekî li Erzeromê, li Agriyê. Aynî tiştî li Rojava jî dike. Wextê Amerîka derkeve biçe. Wextê ku tu hukumdariya herêmê bidî destê dewleta Tirkiyê. Ji ber vê dibêjim dibin îmzekirina vê peymana Agirbestê de puştiyekî dewleta Tirkiyeyê heye, hîlekariyekê heye. Ez wê dibêjim. Te got erê roj. Yani fikrê min e. Ez xatir ji we bixwazim hevana. Ez gerek derkevim derve. Îro tonkî karê min heye li derve. Êvarê bi şevez hatim. Ez êvarê hatim ez ê ji we re bernameyekî amade bikim. Li pêşketina binêrim. Vê gavê bila ev be tiştê ku min ji bîr kiribe çi ye? Erê. Tiştê ku me ji bîr kiribin hebe jî êvarê ez ê ji we re behs bikim. Êvarê eger firsem bibînim. Silav dem baş.